İsal ji New York bû yek ji wan navendên pîrozbahiyaniyên Roja Cîhanî jinan. Komek jinên New Yorkê di Roja Cîhanî jinan da li parka Washington Squareê çalakiyek lidarxistin. Kesên ku beşdarê çalakiyê bûn ji ber sedema Covid-19 bi grûpên xwe yên piçûk re li gor dilê xwe çalakiyê birêve vebirin. Hin ji wan hunerên xwe pêşkeş kirin û hin ji wan jî weneyên jinên ku hatine kuştin nîşan dan. îro ez pir hêvîdarim. Gelek jin ji komên cuda ji bo hevkariya jinan hatine cemhev. Wek civakî em pirsgirêkên jinên her derê cîhanê li vir bi hev re parve dikin. Îro rojekî girîng e. Bi taybetî jî di dema pandemiyê de. Lewre gelek kar li ser milên jinan e. Îro jî bo me firsendeke ku em bikaribin pirsgirêkên jinan biaxifin û çareser bikin. Caroline Gombe jî bi komek jinên Amerîkîyan Afrikî re hatiye çalakiyê û dibêje armanca wan ev e ku ji bo mafên jinan îro di Roja Cîhanî jinan da têkoşîna xwe bidomînin. îro armanca me ev e ku di Roja Cîhanî jinan da alîkariya jinên Amerîkîyên Afrikî bikin. Her wiha di Roja jinan da em hez dikin hîşyariyekî ji bo jinên Amerîkîyên Afrikî bidin. Lewre em dixwazin ku hin gav werin avêtin da ku jiyana jinên Amerîkîyên Afrikî baştir bibe. Hêjeyê gotiniyê ku Roja Cîhanî jinan cara pêşîn di 28 Sibata 1909 da li bajarê New Yorkê hate lidarxistin. Ev roj di sala 1975 da ji hêla neteweyên yekbûyî we wekî Roja Cîhanî jinan hate qebûl kirin û her sal di 8 adarê da tê pîroz kirin. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.